Werin em bi hevdu re şemboreka çêkin bi riya Qamişlokî. Mane win jî min nas kin ez jina mala me. Ê mam çi bikin law jin hene û jinkok hene. Erê em sat û nebatê xwe xistiye ard lê ji xwe re li me meyzênin. Ê ev çi ye? Ê ev çi strandin e keçê? Berî hûn hevîrê xwe binuxmên piçek zêd bavjin siror cihê ji bîr nekin. Û gelek pîvaza ji min re neberdin hûn zanin bê em kurd miletekî hij goşt dikin. Ji ber vê yekê min du danik çêkirin, danikê goştê hû û danikê goştê sînga mirîşka. Xwe destpêka wê de navije serê, bimêne dawiyê de av pê nekevê. Piçek îsota germ bavije serê û bavije ser sifriyê. Min kevçî xiste bin de da ji bo avayê wervê. Tu ji xwe li kêfa ser we cihê mêzê dema ku min hevîrê xwe dît. Hevîrê min wek pambo bû, hevirîşim bû, hevirîşim. Erê a, jin hene û jinkok hene. Ciyam timî digote min yadê girêka çêke û bavije wê dê. Heva periyê ew jî hatiye xwe fêr bike çawa şamboreka çêdike. Jina mala ye li ciya xwe hatiye. Nemênin hebitê lê ez bi rengekî dî hevîrê xwe rast dikim. Ez hevîrê xwe wek tarîşkekê rast dikim, goşt davêjim serê û devê wê didarim. Vî rengî hevîrê zêde namîne. Bi rastî ez hij hevîrê zêde nakim. Hûn ji min bêjin hûn çawa çêdikin şamborekê xwe. Carekê tenê şamborekê xwe bi vî rengî ku min çêkirî çêkin, hûn ê gelekî kêfa jêr bên. Berî diya min şamborekê xwe bi devkî kovikê dixusandin, anha ez hatime bi tepsika qehweyê bixusênim. Temaşe kin ez bi milêvê dorayê xwe şik dikim. Ka ji xwe lîmê zên keçî ev çi jina malayê hawara. Dûvre di nav rûnê xwe de bibirêjin û de ka em mezênin bê çawa çêbûn. Ê keçî ev kî ye? Keçî ê ev çi ye? Keçî ev çi jina malayê lêlê? Çi kesê got şamborekê min xwarin got şamborekê te gelekî xweş. Hûn jî min bişopînin û nerîna xwe li di komenta de binivîsin. Xwarinê me yê kurdî çendî xweş in lê got bi zimanê kurdî têne şîrovekirinê hîn xweştir dibin. Noşî can be û silav.